Çima ev jina dereng maye heya niha? Dema vegere ji her bûyerek re gotinek heye. Ehlên! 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 Ehlên xatûn! Min ti şaşbîn nekirine û pê ti texçirimî jî nekirine. Navê min Rûnehî Şêxo ye, endama Rêveberiya Hîlala Zêrîn. Wek hûn dizanin heştê Adarê nêz maye. Em jî wek Tevgera Hîlala Zêrîn amadekariya xwe ji bo heştê Adarê dikin bi hemû beşên xwe ya hunerî çi stran dibe, çi em bêjin muzîk, govend, şano dibe. Îsal me xwest em cudahiya wê ji salên borî em bikin, em heştê Adarê ne tenê li jinên cîhanê pîroz bikin. Lê îsal wê li hemû şervanên çeperên şer de, gerîlayên ku niha li ber xwe didin ji bo Rêber Apo û li hemû şehîdên doza azadiyê me xwest em heştê Adarê diyarî wan bikin û li wan jî pîroz bikin. Em ê bi vê rengê şahiya xwe li dar bixin. Hemû stranên me îsal wê di derbarê vê vê yekê de be, li ser şehîdan be, li ser em bêjin berxwedana Garê, berxwedana Heftenînê be, yanî gerîla bi şekil bi şeklekî giştî. Her wiha li ser seroketî be. Rastî jî amadekariya xwe grûpên muzîkê bi rêk û pêk dikin. Biroveyên xwe bi rêk û pêk dimeşînin. Heftên du cara biroveyên xwe dikin. Em bêjin grûpa Şehîd Berçem wê derkeve. Îro îsal me giraniya xwe dane grûpên muzîkê. Me xwest em yên mesela pêkhateyên din an jî bêjin olên din jî tevlî vê şahiyê bibin û bi hev re em pîroz bikin. Yani ne tenê em di hundirî kevana de kevana zêrîn de bimînin yan jî hîlala zêrîn de. Zaten ez jî cî xwe di vê şahiyê de weke şanoger digirim. Wê şano jî di derbarê em bêjin zilamê ku xwe dike demokras demokras e xwe dike demokras û di hundirî malê de ne wisa ye. Hêviyên me ji bo heştê Adarê wê îsal me got bi şekilekî cudatir wê mesajên xwe bigihîje hemû jinên cîhanê wê bi şekilekî em bêjin berxwedanî, tekoşîn, bi şekilekî serbilindî wê heştê Adarê were pîrozkirin.